Di nav rûyî vê kaxetê de em nikane rindiyê bikine, çunku her tişt ketiye doça pêreyê. Li ser vî erdî we jî giya tecrûbe kiriye, tiştê tewrî ku zû tê bîrkirin rindî ye. Ti qenciyekê, rindiyekê ku tu ji kê re dikiye se, emegî te li ser kê heye se, ê berî her kesî nankoriyê li qarşiyê şexsê te dikî ew şexsay. Û şoreke mezinê me hebû, bi tirkî digotin ya ez tirkî bêjim paşê vize zimanî mekim, digot iyilikten maraz doğar yanî rindî mera nixweş dike. Werge? Na wellehî ne werge. Rindî mera nixweş nake. Eynî di wên atê me wanî gotiye ama ez xwe ne bawerim. Ez îna nakim atê me şoreke wanî bêjin. Çito rindî mera nixweş bike ya? Ha rindiyek mera nixweş dike. Rindiyek mera weremê dixê, mera derdê giran dixê. Ew kîjan rindiyay? Gote rindiyê xwe semede Xwedê nekîse. Te hîro rindiyek li misilmanekî kiriye. Te derdî însanekî derman kiriye. Te merhemet rawere însanekî ya jî heywanekî kiriye. Ama te semede çi kiriye? Te semede nefsê xwe kiriye. Semedê ku bavû wanê bê eferim çi kurekî tey fêdey şebawî canmêr hey. Semedê ku cîranê te bêjin cîranî me çiqasî cîranekî xêrxwaz e. Te semede razîbûnê însana kiriye. Te semedê ku birayî te ji te hez bikê te kiriye. Yanî te selamek li misilmanekî dayê, ew selama te semede rizayî Xwedê li wî misilmanî nedayê. Ew emelê ji boyî rizayî Xwedê nêne kirin. Ew rindiyê ji boyî rizayî Rebbilalemîn nêne kirin, mera bi derdê giran dixin. Nexweşiyê mera zêde dikin. Meri nexweş dikevê. Îro em pirrek nexweş bûne. Çira? Me rindi li hevdi kiriye. Me destê xwe li ser hevdi ra girtiye. Me qîzê xwe dayê hevdiye. Me hezarê rindi li hevdi ra kiriye. Hezar carî em li ser sifrê hevdi rûniştine. Bê minnet me qedrî hevdi kiriye. Bê minnet me pere dayê hevdiye, pere ji hevdi istandiye. Me viqasî tişt kirine ama ew însanî qarşiyê me, bavê me yek e, diya me yek e, em birê hev e ji xûnê ne, ji birê hev e îmanê ne. Ama zirarê em ji wî diwinin em kesekî nawinine. Li ser vî erdî qasî ku min rindi li birayê xwe kir min li kesekî nekir, ama li ser rûyê vî erdî qasî ku ez zirarê ji birayê xwe diwinime, ez zirarê ji kesekî nawinime. Îşte ew ew zirarê wî birayî te ê te derdê giran xê ye, ê te bi qansêrê xê ye, ê porî te gewr bikê ye, piştê te xar bikê ye, suretî te biqerçimînê ye. Ew rindiyê ku te semede Xwedê nekirî, Te semede xatirî însana, semede xatirî nefsê xwe kirî, ew rindiya qarşilixeke te jê beklemîş kiriye loma te kiriye. Te gotiye hîro ez ê ji vî ra bikime, ez ê bê hesab jê ra pera bişînime, ez ê devî çiwê li ser wî da berdime, ez ê erdî xwe gî ser wî da berdime, bira ewa rakê, bira ewa deynê. Qey rokê ez ketime tengayê ew jî hawarê min werê. Qey ew jî rokê dest bavê ber min e. Yanî te semede hesabî siwedayî li ser erdê kiriye. Te semede hesabî di bin erdê nekiriye. Semede axîretê nekiriye. Semede rizayî Xwedê nekiriye. Ku ew însana çito piştê xwe didê te, ku hinekî li te xayîn diwê û vê carê derdê mezin dikevine dilî te. Tu diwî xwedî derda. Ew derdana porî te spî dikin, ew derdana nexweşiyê te zêde dikin, ew derdana dawiyê te hazir dikin, mirinê te hinekî din nêzîke te didin. Ji bo wê misilmanê ezîz, em godikê çi bikine se li ser vî erdî, em semede siweda nekin, yanî semede siwê ser vî erdî nekin, em semede siwêye bin vî erdî bikin, semede axîretê bikin, semede Xwedê bikin. Binêrin dîsa şoreke pir e meşhûr heye. Dibêjin çi? Dibên rindiyê bike rindiyê. Ku te rindi kir, here rindiyê xwe bavêje nava dengizekê, behrekê. Ku masi qîmetê rindiyê te nizanbê, Xwedê ye qîmetê rindiyê te zaniwê. Va mesela çima tê gotin? Di wê rokê canmêrek li ber lêvê behrê ye nên çedikê masiyayê, yek jî li talê tê di wê tu nên çedikiye masiyayê, ê ne masî ji rindiyê fehm nakin. Masi heywanek e. Tîye niha çiwaleke nan çekî masiyayê ê zikî xwe têr bikin, qasî zikî xwe têr bû ê ji te dûr bikevine. Li ber lêvê behrê ew şexsa çi dibê? Diwê ez ê rindiyê bikim, ez ê qenciyê bikim. Rindiyê xwe çekime binî behrê, gu masi nizan bê, ê masi çê kirî Xwedê zanê. Gu niha yekcara royê înê em darine dergê, darine Baliqli Golê, li wê derê gu em qutîkek Yêm dikirin bi pera çe dikine masiyê gola Îbrahîm Xelîl, ma te ew masiyana rindiyê me zanin? Ma te ew masiya dikê ji golê derkevê bêjê ku ey benî Adem Xwedê ji te razî bê? Ê welle masi nizanê, masi heywan e. Ama masin nizanê diye ma em ê rindiyê li mêsin nekine. Em rindiyê semede xatirî ku î masi çê kirî dikine. Em rindiyê xwe semede xatirê Xwediyê erd û ezmana Rebbil Alemîn Ezze we Celle dikine. Û li ser vî erdî meziyetê tewre mezin, canmêriyê tewre mezin kirinê rindî ye. Çimkî em niha di dewreke werg dane ku îro dostê te, birayê te, viqasî çêyê we li ser hev hene ama ro hatiye sekiniye, Dukaneke xwe yê galeriyê heye, wekî di jî dukaneke xwe heye, yanî alvêrekê dikiye. Tu çûyî li ba sekinî, selam eleykum, eleykum selam, biraw ez dikê vî malî ji te bikirim. Pêşin pêşin çi diwê? Binêre birê min, em birê hev din e, ama di ticaretê xwe de ez bavî xwe dîsa nas nakim. Em birê hev din e, ewa meseleke ayr e. Ama em dikê îro ticaretekê bikin, di ticaretê xwe de ez bavî xwe dîsa nas nakim. Çi şoreke ehlaqsiz e, terbiyasiz e. Tu çito ticaretê xwe de bavî xwe nas nakî? Ku te ticaretê xwe de bavî xwe nas nekirse, tî ez sextekariyê bikî. Wê royê min di înternetê de Xoce Efendiyekî guhê dayê kî. Xoce Efendiyekî hinekî emir jî xwariye, yaşê xwe bîye 60 e. Di wê rokê ez çûme nav galerîciya, ez dikê erebeke xwe bikirim. Dilî min kete erebekê, min jê hez dikir. Pir zêde jî ez ji ereba hez fehm nakime. Di wê min got filan kes va ereba ji min re diwê ya ji min re nake. Di wê bi riyê min va nihêrî, bi cubê min va, bi şaşikê min va nihêrî, got apê hecî, apê xoce va ereba tam ereba te ye, wellehî bîllehî tîllehî di vê erebê de nan heye. Ê min jî pê bawerî kir, qîma min pê hat, min got temam Xwedê ji ser razî wê, madem ji min re diwê, madem nan jî tê heye ez dikê jê xwesar newim, De bide min. Min pereyê xwe yê jimartin dayê ki min ereba xwe bire qaporta cem qaportaci sanayiyê. Qaportaci divê bi ereba min va nihêrî. Gotinê xoce efendi hûn kanin lê binêrin. Divê qaportaci destê xwe da ser boyaxê bi rewjikekê ew boyaxa ser ra rakir. Yaw divê bin wê boyaxê mecûn lê nexistiye. Got çi kiriye se? Gotinê xoce divê qalekîm qalekîm va qalekîmê got va fayansana em bi dîwêr de diqemitînin dizeliqînin. Qalekîm ji xwe re rayê xistiye û li ser boyax kiriye. Paşê ku göğüsî erebê vekir nihêrî rastî jî somirekî teze kiriye göğüsî erebê ye. Û Xoce Efendi diwê min çû seriyek penêrê xwe ji marketê kirî kire nav somir ê ji min re mayî somir bû. Xwedê misilmanê wanî ez sextekar îslah bike înşeellah. Yanî em di dewreke wer de ne, em tiştê wanî bi çav û serê xwe diwinine. Di nav misilmana de em viqasî sextekariyê mezin diwinine. Em di dewreke werg de ne ku tu rindiyê dikî hema royê din rindiyê te tê bîrkirine. Tu pariyeke nan bi misilmanekî xwarin didiye ew nana xenîme canî wî diwê ye royê din li nigî te dixêye. Em va tiştana giya diwinine. Dewreke zor e. Tu emeliyê bi kê dikî se emeliyê te dikevê binî avê ye. Ji dilî te tê tu xêrekê bikî tu wê xêrê xwe teslîme şêxekî dikîye xocekî dikîye. Misilmanekî dikiye welle filan kes ez nas nakime îmkanê min tune tu dibêjiye ama tu lê dinêriye ku ew xêra te bi cin nebû. Yanî însan bê nan û bê xobî ye. Emelê însanan nemayê. Însan ji însanlixiyê dûr ketiye. Însan ji Xwedê dûr ketiye. Di dewreke wanî de wellehî bîllehî Di riyê rindiyê de meşandin kerameta tewre mezin e. Di dewreke wanî de însanekî rindiyê bike, viqasî îxanet diye ew însanê li der dorê xwe, ew însanê li teniştê wî wiqasî îxanetê mezin li şexsê wî kirine, ama ez wî dirêrim hîn çîçekê rindiye di nav destî wî de ye, ku yeke destî xwe radike dikê di nav çavî wî de lêxê. Ewa üstî xwe xar dikêye, destî xwe dikê beriyê xayê, diwê tu zanî dixwazî li min xe dixwazî min mexe, ez ancax li qarşiyê şexsiyê te ez e rindiyê bikim diwêjêye. Peyê wanî ez destê wana radimûsim, Xwedê canmêrê wanî di nav vê ummetê de zêde bike înşeellah. Pêxember aleyhî selatu weselam di duake xwe de dibêjê ku, Allahümme edxilne li cenneteke me'el ebrar. Ya Rabbî li meydana mehserê wextê ku te em şandine cennetê, ebrar, tu me bi teva rinda bişînî cennetê ya Rabbî, bi teve rinda rinda. Demekî li cennetê jî derece derece mekan hene. Derecê rinda dereceke bilind e. Dilê Pêxember aleyhî selatu weselam bi derecê rinda dimînê. Dua dike, Allahümme edxilne li cenneteke me'el ebrar. Bi teve rinda tu min bişînî cennetê ya Rabbî diwêjêye. Rindî çiqasî meziyeteke mezin e, rindî çiqasî canmêriyeke mezin e. Û min di destpêkirinê vê sohbetê de ji we re ayeteke sureyê Baqara. Ayeta 209 û Xwedê min şaş neke en ayeta 195 min ji we re xwend Sûreyê Baqara Xweda Ezze we Celle di wê ayetê de ji me re çi dibêje? Estaizu billah we enfiqû di riyê Xwedê de înfaq bikin înfaq. Înfaq çi ye? Yaw di riyê Xwedê de bide riyê Xwedê de. Semede Xwedê ji bo xatirê Xwediyê erd û ezmana Rebbil Alemîn Subhanehu we Teala înfaq bike înfaq. Binêrin hîro di nav me misilmana de nîfaq heye. Ne werge nîfaq toximekî çiqasî pîs e. Nîfaq yanî toximê fîtnê ye. Toximê fesadî ye. Em gî ji hevdu dûr ketine. Nîfaq ketiye arê me. Mesafe ketine arê me û înfaq panzehêra nîfaqê ye. Nîfaq zihêreke mezin e ketiye nav misilmanayê. Semedê ku va zihêra tesîrê nedê misilmana gerek e misilman înfaqê bikin. Yanî xêrê li hevdi bikin, rindiyê ji hevdi re bikin, yanî hinekî destî xwe bavêne beriyê xwe, kaniwin ji hevdi re du qurş pere xerç bikin. Yaw hîro cîranî te win bi hev re şorê nakine, nîfaqeke mezin e di arê we de ye, yanî li derekê bûnê dikê xûnê te vexweye. Çi bû roke melûm hat, roke mibarek hat. Gote ji xwe re pênc somir kirînse, di pênc somira jî ji wî re dikiriye. Gote hatî mal didî dest zariyekî ye, ya jî got tu kaniye tu xwe darî deriyê wî lê dixiye, ji te re bira û vajî xêra min e tu diwêjî. Rokê tu diwêjî ku were em tev li erebê siwar bin herin pariyeke nan bixwin. Yanî tu hinekî xerc dikiye. Hinek însan hene ku tu hema mesele destî xwe davêyî ber û tu qasî pozî derciyê jê re rindiyekê dikî, Ku çiqasa kîn û nefret di dilê wî de li hember şexsî te hewêse, nolê bûzê di bin royê de hema dihilê, tiştek di dilê wî de namînê. Yanî cari cara em hevdi dawete ser çayekê kin, cari cara em hevdi dawete ser pariyeke nan kin, va tiştê wanî înfaq in, va tiştê wanî nîfaqê di nav me de radikin, va tiştê wanî me nêzîke hevdi dikin. Û ayetî celîle dewam dike. Sûreyê Baqara ayetê 195 Xweda Ezze we Celle dewam dike di wê ayetê de. Ve la tulqu bi eydîkum île tehlûke Bi destê xwe zanebûn xwe çe mekine nava êgir. Dewam dike ayetî celîle Ve ehsînû û rindiyê bikin û şebawiyê bikin, xweşiyê bikin, rindiyê bikin, rindiyê, qenciyê bikin dibêje Xuda Ezze we Celle. Yanî kirinê, rindiyê, emrê Rebbil Alemîn Ezze we Celle Xuda Ezze we Celle yê rind e, ji me jî rindiyê dixwaze. Xuda Ezze we Celle yê qenc e, xweşik e, ji me jî xweşikî û qenciyê dixwaze. Gerek e em guhê xwe bidine ayetê Quranê ku Xuda Ezze we Celle çi ji me xwestiye se xwestinê Xwedê em bicibînin. Em ê rindiyê bikine. Ama em hîro di dewreke werg de ne ku we ehsînû got Xuda Ezze we Celle rindiyê bikin. Ama di vê dewrê de di nava rûyî vî pereyî de em nikanine rindiyê bikine. Binêrin kaxetek e ha kaxetek. Di nav rûyî vê kaxetê de em nikane rindiyê bikine. Çunku her tişt ketiye doça pêreyê. Ketiye doça pêreyê pere. Got pere heyse rindi tê kirine. Got pere tune yse jî kesekê rindiyê bike. Tune. Jehr di vî pereyî kevê. Vî pereyî em pirek serxweş kirin ji însanlixiyê dûr xistin, di nava rûyî vî pereyî de em qarşiliqsiz bêmenfaat rindiyê nikarine li hevdu bikine. Ama bira em rind zaniwin va pera jî ê li vî erdî bimînê. Ku va pera li ser vî erdî di riyê Xwedê de di riyê rindiyê de werê xerckirin se faydeke vî pereyî ê li şexsî me hebê se na em vî pereyî kome hev kin. Têkine beriyê xwe, qurşekî nedine misilmanekî, di riyê Xwedê de înfaq nekin, bi vî pereyî em rindiyê nekin se jî. Roja qiyametê li meydana mehşerê Xweda Ezze we Celle vî pereyî sor bike, sor bike norê hesinekî di nava êr de û bi canî me da bidêye. Yanî va perayê me bişewtînê ye. Binêrin împaratorekî mezin Büyük Îskender dibêjin dikê wefat bikiye ji mirinê wî re zemanekî nêzîk mayê ji wezîrê xwe re ji xizmetçiyê xwe re dibêjê ku binêrin ku ez mirim ku çiqasa dixtorê vî welatiye meşhûr e bi nav û deng hene se bira dixtor werin têkevine bin tawûtê min bira tawûtê min deynine ser gurmikî xwe tawûtê min li ser gurmikê dixtora li ser mêlê dixtora bira herê ser qebrê û wasiyeta min e didiya. Got çiqasa perê min zêr û zîvê me hene se, wa perana giya, riyê ku ez tê de dimeşimî, lê daweşînin çekin ew ê riyê ku ez dimeşimî. Pera çekin, pera çekin, ma ez kê pera çokim e. A min e sisiya, kefenekî min ra destekî mitezi derxin, bira destî min î mirî di tawûtê min ra hêl bê, bira destî min bakevê. Jê pirsikin çima va hersê tiştana? Bira dixtorê vî welatî têkevine bin tawûtê min, bira rind zaniwin ku ji mirinê ra çare tune, dixtor nikan ji mirinê ra çarekê biwinin, fayda dixtora li mirinê me ra tune. A di diya bira gî zaniwin ku serwetê vê dinê dikê li vê dinê bimînê, pereyî vê dinê dikê li vê dinê bimînê, tu vî pereyî xwe ra nikanî biwî qebrê ye. A sisiya bira destî min î boş bê vale wê, bira destî min hêl bê di tawûtê de, bira alem zaniwê ku va desta tiştekî bi xwe ra nikanê biwê wê dinê ye. Yanî ku çi heye se dikê gîşte daweşê. Li serê vî erdî bimînê û destboş tu dikê herî huzura Rebbil Alemîn e. Misilmanê ezîz, ayetê celîle dewam dike, Înnellahe yuhibbul muhsînîn, Ew ê rindiyê bikin Xwedê ji wan hez dike. Ya Rabbî tu me ji ehlê rinda kî, Ya Rabbî tu me ji qenca bikî, Ya Rabbî tu me ji saliha bikî, Ya Rabbî tu me ji ehlê cennetê bikî înşeellah. Semede şexsî Mele Salih rindiyê mekin. Hîro Mele Salih beyê Sirûcli li camiyê me xoceyê. Em hîro semede wî li camiyê xêrekê bikin. Semede wî xêra li camiyê meke. Semede Xwedê gotikê çi bikiye se bike. Ku tu çi emelê dikiye se bira di emelê te de rizayê Xwedê hewê. Bediuzzeman Seîdê Nursî rehma Xwedê lê bê ewa di şoreke xwe de diwêjê ku divê di emelê we de distûra we yê ewil bira rizayê Xwedê wê. Ku rizayê Xwedê di emelê we de tune wê se emelê we qasî qûçesorê jî mezin bê se. Ti qîmeta wê emelê we li ba Xwedê tune. Ama emelê we ku semede Xwedê wî se dixwazî bira bira qasî em bêjin a vê kilîtê, qasî vê kilîtê ye çûk bêjî li ba Xweda Ezze we Celle ji qûçesorê û ji qûçereşê mesir e. Ê xêra mezin dikê û çûk dikê niyetê dilî merayê. Em niyetê vî dilî xwe saxlem bikin. Cari cara ku me wanî bi şexsî hev va nihêrî, ji dil da em bi hevdu va binêrin. Mesele binêrin niha di hundir camiyê de hûn bi min va dinêrine, yanî doxal olarak ez ji we re sohbetekê dikime, ya û hinek bi min va dinêrine min teqdîr dikine. Hinek di dilî xwe de teşekur dikine. Hinek di dilî xwe de diwêjin ku Xwedê jê razî wê riyê rindiyê re were me dikêye. Ama belkî di nav me de Hineke bi çavekî feqli min va dinêrin jî hene. Xoce pir sohbet dirêj kir, mejiyê me reş kir, va çito îş bû em îro hatine riya înê, em nikan ji camiyê derkevine, me ne lazim e vê xêrê, belkî ê wanî diwêjin jî hene. Yanî em dil da bi hev va binêrin. Ku hezkirinê me ji dilî me derkese, ku ji dilî me da yek kelîme derketin se, Wellehî Xwedê ew kelîmê ji dilî me derketinî, ê ew dilî li qarşiyê me heye li ser dilê wî de biniqutînê. Bes bira em bi çavî rehmetê li hev va binêrin. Çavî menfaatê bira em li hevdi va nenêrin. Ku em dikê bi hev va binêrin, merhebekê li hevdi bidin, selamekê li hevdi bidin, Çayekê ji hevdira îkram bikin se, îkramê me, hezkirinê me bira semede Xwedê wê û her tiştî me bira semede merhemetê wê. Tu semede menfeatê bikî se, hîro çavî me pirreka kor bîye xêncey dinê çavî me tiştekî nawinê ye û di dewreke wanî de jî ku te semede menfeatê kir se, ew însanî ku tu zaten ji wî ra dikî, ew çavî wî însanî kor bîye, çavî wî însanî Xênceyî merhemetê dinyê tiştekî nawinê ye. Tu jê ra pera dişînî ye, tu jê ra zêra dişînî ye, tu jê ra rindiyê dikî ye. Ji welatê Ewropê tu rê dikevî tê ye, jê ra çayê tînî ye, jê ra qehwê tînî ye. Tu tînî ye, tînî ye, tînî ye, ê çavî wî kor bî ye. Dilî xwe bi dirê dinê da girêdayê. Xênceyî dinê tiştekî nawinê ye. Tu çi qasî ser da ber didî ye, tu çi qasî rindiyê li şexsî wî dikî ye, tema çavî wî kor bîye, dilî wî mor bîye, xêncey dinê ewa tiştekî newinê ye, belkî hinekê îfadeke giran e, qusûrê me av bikin, dîn û îmanê xwe bîye dinyayê, dîn û îmanê xwe bîye pereyê, ku tu kîjan royê pera li ser bibirî, kesekî ji te xerawtirî, ehmaqtir di nazarê wî de tune. Ama ku misliqî pera te ser da vekirse kesekî ji te çêtir jî tune. Ku çi di wê sebra bi wê, dîsa jî em ê di riyê rindiyê de dewam bikin, rindiyê xwe em ê semede Xwedê bikin. Ew însanê bûnî heywan ku rindiyê te nizanbin. Ew heywanê di jî zate heywan in, heywan zaten nizanê. Ama heywan jî pirreke rindiyê zanin ku çiqasî nizanbin jî. Ew însanê însanlixiya xwe çekirî bûyî heywan. Ku te semede Xwedê kir se, Xwedê xwediyê wî heywanî ye jî, Xwedê ye rindiyê te qarşiliqê li meydana mehşerê bidê te. Belkî hinekî îfadeke giran bû qusûrê muaf bikin. Xwedê di nav me de peyê canmêr, peyê rindiyê dikin. Peyê ku rindiyê di nav misilmana de bela dikin, teşwîq dikin, di nav me de zêde bikin înşeallah.